Bi rastî rojeke dîrokî bê hempay di dîroka gelê Kurd bi tevahî û bi taybet dîroka gelê Rojavayê Kurdistanê. Got hemû partî û tevgerên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê her wiha nûnerên saziyên civaka sivîl, kesayetên ser bi xwe navdar di hundirê civakê de karîbûn li hevdû bicivin û di encamekê de bigihêjin belgeyekê yan me re karibê belge mafê gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê û hem di hundirê Sûriyê de û her wiha bigihêjin nerîneke pêşwext ji bo pêşeroja Sûriyê bi giştî. Em vê roja pîroz, vê lihevhatina pîroz li malbatên şehîda, birîndaran, gelê berxwedêr pîroz dikin.